Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî bi şandeya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê re civiya. Hat rakandin ku di civînê de rewşa koçberên Serê Kaniyê û êrîşên li ser karwanê koçberan hat nîqaşkirin. Di heman demê de jî duho parêzgarê Hesekê Nûriddîn Ehmed ji bo vegera koçberên Serê Kaniyê bi hejmareke nûnerên rêxistinên navneteweyî û endamên tîma serokatiyê ya ji bo pêkanîna peymana 29 ê Çileyê di nav de jî Doktor Mustafa Ebdî re civiya. Fermandarê Giştî yê Hêzê Sûriya Demokratîk, QSD, Mezlûm Ebdî, doh bi nûnerê Koma Serokkomariyê ya şopandina peymana 29 ê Çileyê û parêzgarê Dêrazorê Ziyad El Ayiş û fermandarê Feyleqa Duyemîn Ewad Casim re hevdîtin kir. Di hevdîtinê de rewşa koçberên Serêkaniyê yên vedigeriyan warê xwe, êrîşên li ser wan hate kirin û giringiya kontrolkirina ewlehiyê û parastina sivîlan hat nîqaşkirin. Her wiha behsa giringiya hesabpirsîna ji êrîşkaran vegotin. Mezlûm Ebdî di derbarê hevdîtinê de wiha got. Em bi pêşwaziya nûnerê serokatî Birêz Ziyad El Ayiş û fermandarê Feyleqa Duyemîn Birêz Ewad El Casim kêfxweş bûn. Di serdanê de me behsa gelek dosya û dozên girîng ên têkildarî ewlehî û aramiya bajarê Hesekê, çareserkirina êrîşên li ser saziyên dewletê, dozên koçberên sivîl, her wiha lezandin û temamkirina entegrasyonê kir. Me li ser gelek çareseriyan li hev kirin. Me atmosfereke erênî û gavên cidî ber bi çareserkirina van dosyayan hîs kirin ku bikeve xizmeta ewlehî û aramiya Hesekê. Di heman demê de parêzgarê Hesekê Nûriddîn Ehmed ji bo vegera koçberên Serêkaniyê bi hejmarek nûnerên rêxistinên navneteweyî û endamên tîma serokatiyê ya ji bo pêkanîna peymana 29 ê Çileyê Doktor Mistefa Ebdî re civiya. Di civînê de beşdaran rêbazên piştgiriya koçberên ku vedigerin bajarê Serêkaniyê û alîkariya kesên li wir dijîn û vegerandina wan bo malên wan nîqaş kirin. Her wiha rewşa binesazî û xizmetguzariyê li bajar û gundewarên Serêkaniyê û mekanîzmayên ji nû ve avakirin û pêşxistina wan nirxandin. Di dawiya civînê de bal hat kişandin ser rêbazên xurtkirina hewldanên ji bo başkirina şert û mercên jiyanê, dabînkirina xizmetên bingehîn û amadekirina jîngeheke guncaw.